Mamosta, ev peyrewa navxwe ya sereke ya bingehîn ji aliyê yasayî ve tu çawa dixwînî? Bi xwe lihevhatin gelekî baş e, lê vegerînek me Kurda çêbibe gelekî baş e. Yanî gav bi xwe gavekî pîroz e û gavekî serkeftî ye. Lê ev bendê ku nivîsandine ne ew bendên ku mirov karibê li ser wan kar bike. Yanî bendên tê de hene ji xwe lê veger problem ew bû ku Encumena Kurdî û Encumena Gel an Tevdem nedikarîbûn bi hevdû re kar bikin. Îca xwezî karîbana mekanîzmeke bo kar ji xwe re danîbana. Ew mekanîzm yanî em di vê nivîskê de nabînin. Ew çi bend in mamosta, ew çi bend in ku nikarin ser kar bikin? Na kar yanî ew negotine tê de ku yek karê lêvegerê çi ye, armancê wê çi ye, têkilî wê tev rêxistinên din di nav herêmê de wê çawa be. Lê bêhtir yanî ti kar nedane lêvegerê. Yanî lêvegerê gotine wê civîn çêkin, civînê wan wê hebin. Ka civînê de wê li ser çi biaxivin, ew karin li ser çi biaxivin, yanî çi hêza wan heye ku ew babeteke ji xwe re bînin ser wê biaxivin, ew nexuya ye. Di du gotine mada yanî benda 10 xuya kiriye no ew karin biryara bistînin. Lê mekanîzma standina biryara nehatiye xuyakirin. Dîsa wê li hev nekin ji ber ku mekanîzm nîne. Yanî tenê gotine bilhevhatinê. Em biryar bilhevhatinê ti car nabê. Yanî ew dikarîbûn bêjina em bêjin 60%, 70%, 75%, 80% ji endaman karibin biryarekê bistînin. Lê wilo ev dîbace ku danîne, yanî eger yek endam ji lêvegerê bêje ez nevêre me, nema karin biryar bistînin. Yanî bi xwe blok danîne ji bo karê xwe. Yani lêveger nema karê tu biryara bistînin tevî ku negotine hêza lêvegerê ser çi babetî heye ku biryara pê bistîne. Ew jî pêşerojê de gava dest bi kar bikin wê xuya bike, yanî gelek zû wê xuya bike ku ev lêveger wê nikaribe tu biryara bistînê. Wê li hevdû jî nekin ji ber ku mekanîzm nîne, ne ji ber ku naxwazin, lê mekanîzm bi rastî yanî şaş kirine ku mekanîzm ji xwe re daneanîne û dimîne ku yanî rewşa nivîsa wê xwezî komîtek wan yasayî heba dabana wan hinekî li ser wê kar kirin, hinekî ji vê baştir nivîsa wan e. Lê bi xwe lêveger çêkirina lêvegerê baş e, gavekî pîroz e ez dibêjim. Mamoste li gor tu dibêjî dest gaveke baş e lêveger, lê bi vê peyrewê tu cara wê li hev nekin. Yanî ev peyrewa danîn ji lêvegera siyasî re nikarê di vî demî de di nerîna te de nerîneke yasayî nikarê di vê demê de Rojava birêve bibê. Na, ew dixwazin vî karî bikin. Lê nivîsa mekanîzm wilo hatiye kirin ku ti car wê nikaribin biryarek bistînin. Yanî eger hemû endamê lêvegerê biryarek bistînin, yek bêjê na ez nevêre me li dijê me û her ilet vê yek li dijê ma, yanî 30 kes an 40 kes ti car nikarin xwedî nêrînekê bin. Her nêrîn wê cudayî bin. Îca em ê çawa karin biryarê bistînin? Mirov bi piraniyê dengan biryara carê distînê. Ev mekanîzma piraniya dengan jê derxistine. Ji ber wê wê nikaribin tu biryara bistin. Divê tim hemû kes hazir bin, hemû kes erê bikin, heya karin biryarek bistin. Ma ev bû problema Encumena Kurdî, ev bû problema Desteya Bilind, ev bû tim problema me ev bû ku mekanîzma standina biryar li ba me nîne. Û dîsan ev şaştî bû 3 sal, 4 sal tim ev şaştî dubare dibe ku ev mekanîzm heyana nehatî danîn û xwezî lê vegerin û mekanîzma standina biryara deynin. Ji ber wê wê gelek tişt wê hêsan bin eger ev hebe. Û divê hinek zelal bin, yani divê bi xwe zanibin. Gelek spas bibûre mamosta, gelek spas Jiyan Bedirxan endamê Navenda Yasa ji Almanya bi rêya Skypeê tu bi me re bûyî, gelek spas.